Mawê nîkirina tomara bayometrî berev du mahiyê diçît û beşeka hevwelatiyan dê ji mafê dengdanê bêbehir bin. Bîstî vê mehê du mahîk ji van e ji bo nîkirina tomara bayometrî û di niha de bi tenê sê roj li ber destê hevwelatiyan mayne da ku qesta bingehên dengdanê bikin e ji bo dirustkirina karta dengdanê û pişikdarîkirinê di hilbijartinên dahatiyên Perlemanê Kurdistanê de. Nîkirina tomara bayometrî ku em giringtirîn qonax dizanîn ve tomara dengderan li ser esasê nîkirina tomara bayometrî tête danan. Nûke de her çilok nivîsîngehê me wisa tîmên gerok li hemî rojên heftiyê em bêjin kar dikin bişên pitiriya rêja dengdera tomar bikin û mafê wan parêzîn di hilbijartina de wekî tu amaje pê kirî nîkirina tomara bayometrî dê berdewam bit heta 29. Paş 29 ev dengderê em bijîn xwe tomar nekirî, neşêt pişikdar bit et hilbijartina hilbijartinê em bijîn Parlemanê Kurdistanê. Bi dilxweşî ve em bijîn parêzgeha Dûkê ji parêzgehê here bilind e ser mastayê hemî Iraq. Rêja tomarkirinê 80 sedê ye. Ta niha rêja nîkirina tomara bayometrî li sinorê parêzgeha Duhokê gihiştiye 80 sedê. Beşeka hevwelatiyan jî dibêjin, Ta kerek ji bo encamdana guhorîna û daxwazkirina mafan bi rengekê praktîkî hilbijartine. Mixabin e CSF ye tu vî koriya masa xemsivik wergirî û bêxem wergirî. Baş e ev hemî gaz têne kirin dijî mesela hikmetê çinaketin hikmet heqê te dixwe tu di çawa tola xwe vekey di çawa vas vê hikmetê siza dey. Min evê dengdanê dey evê dibêjin em naçine dengdanê. Ez xwe bijim keş wa zalimtir nîne. Yanî ço neçe dengdanê û ema dengê te betal biçîtin û desthilat dîv dilê xwe vî dengê tijî ketin. Here dengî bide ku dengî nede desthilat desthilatê acizî de hizbeka muariz. Bawer bike bawer bike heger hemî pêk ve biçine dengdanê evê di aciz û evê dî dengê xwe bidene hizbeka muariz û hizb muariz li wî vajêrî xwe dikevitin barkê de xizmetguzarî pitirê nekirin. Di niha de çend rojek mayne yanî bo nîkirina bayometrî kartê bayometrî. Beşek ji welatiyan neçûyîne. Mixabin yanî pêdiviyê tu biçî kartî deng de dengê xwe nîkeve. Eger kartî bayometrî nînekeve dê bêbeş bî ji dengdanê. Mafê serekî yê welatiyê ye ku bişêt beşdarî di hilbijardinê bike, nûnerê xwe yê rasteqîne destnîşan bikin. Çuar salan carekê biryara siyasî dikevîte destê hevwelatiyan de û bi rêya sindoqên dengdanê nînerên xwe hilbijêrin. Ed niha jî de delîveka kêm ber destê hevwelatiyên Herêma Kurdistanê ye ku zanyariyên xwe tomar kin û karta dengdanê bi dest xwe ve bînin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.